Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhal in careka dî em wîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku Êvara Badînan li rojan ên tête pêşkêşkirin em rabîn mêvandariya kesanekî yan çend kesana bi wekî li vêrî giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoya ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo bi terxizmetkirina heweyên zor berêz ev rû em rabûyne mêvandariya diktor û mamostayê zor hêja Diktor Kameran Barî mamostayê zankoyê û çavdêrê siyasî. Babetê me ye ev rûke an heya xwedê dê girêdayî bîtin vê xalê ve ku dê em behsê hindê keyin Kurd teraziya deverê de yan jî em bêjin Kurd li ser seranserî cîhanê kîş teraziyê de ne. Em dê behsê hindê keyin destpêkê ka Rojavayê Kurdistanê ev ê dibîtin bo mawê çend salan e şer û pêkdadana Rojavayê Kurdistanê peyda bûye. Kurda çawa şiyaye xwe li ber va şer û pêkdadana bigirin? Kurda çi bû xelkê xwe kir hizbên kurdî, layenên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê çi bû civakê rojavayî kir yê kurdî li Rojavayê Kurdistanê çawa şiya xwe li ber van şer û van van girifta bigirin? Dibêjin Rojavayê Kurdistanê wekû nîmçe welatekê serbexwe ye. Em ê ji diktorî pisyar keyn, erê çawa wekû nîmçe welatekê serbexwe ye? Çi bi xwe kiriye heta wekû nîmçe welat bît? Paşan em dihêne ser Kurd û Kongreyê Neteweyî, Kurd û êkgirtin, Kurd û hev peyvî, êk peyviya wekî êk ser pirsên neteweyî û çarenivîsazên Kurdî. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va dê digel diktorê berêsêne giftûgûkirin. Hînên hêja jî şên rewan jimare wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pisyara we bî digehîte diktorî. Diktor tu gelek xêratî ser sere serçava evro bo êvara badînan. Wekî me li destpêkê gotî diktorit bîtin berî hatina DAIŞ bo em bijîn Herêma Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê di şerekê mezin de ye û heta roja evro ke jî. Kurda çawa şiyaye xwe li ber vî şerî bigirin û di heman dem de xwe li ber girtin tiştek e û xizmetkirin û xizmetkirina navê kurdî tiştekê dî ye. Şiyayne va her du balansan rabigirin yan ne? Belê, sedasad ew tiştê li Rojavayê Kurdistanê tê tekirinê bo Kurda bi tenê tiştekê nişkavî mufaci nîne, belku bo Rojhelatê Navî û cîhanê jî tiştekê nişkavî ye. Ji ber ku di kêm welata de rê de ye tu bikarî di dorpêçeka çarlayen de her çarlayê ve yê dorpêçkirî bî bi temamî û her çarlayê te girtî bin û çi deriyê di jiyanê bi te nevekirî bin û çar pênc sala berdewam di şer de bî û şerekê giran jî li ser te hebî tu welatê te yê dagîrkirî bî tu bikarî hindekî ji axa welatê xwe rizgar keyî di heman dem jî de sîstemekî bi xwe danî, fikrekê danî, felsefekê danî û bikarî saziyê xwe yê neteweyî nîştîmanî ava kir. Tiştê li Rojavayê Kurdistanê hatiye kirinê cihê şanaziyê ye ji bo Kurda, ji bo Rojhelatê Navî, ji bo mirova, bo mirovayetiyê. Ji ber ku di demê pênc sala de kêmtir di nava bordumanekê de, di nava peqandina de, di nava Komkujiya de, di nava dagîrkirinekê de, bin hereşa çendîn dewletê dagîrker ve leşkerê wan şiyane berî her tiştekî sîstemê xwe ragihînin. Sîstem ragihandin yanî hebûna fikir û felsefe û aîdeolojiyeka taybet û mueyen girêdayî bi gelek an neteweyekê diyarkirî ve an çend gel û neteweyekê diyarkirî ve li devereka diyarkirî. Ji ber ku eger te fikr û felsefe û aîdeolojiya û sîstem hebin, wê gavê muesesat û damezraneweyê xwe tu dikarî hemiya li gorey wê felsefê wê aîdeolojiyê da birêjî û her berê tu danî wekû tu çawa li binekî bilûkekî dike sebê re kunkirî piştî du sê roja hişk dibît û cihê xwe digirî tu êkî li stîl ser danî tu nahê her rojekê hindeka danî û hindeka rakirî û di hemî gava li sifrê dest pê bikî. Li vê rê arêşa Rojhelatê Navîn ew e van welat û mileta çi felsefe û aîdeolojî nîn. Ji ber ku Sovyetî aîdeolojiyetek hebû 90 sala hukm kir, Çînê aîdeolojiyetek heye hukm kir, dewletê weke Amerîka, Ewropa û Îsraîlî aîdeolojiyetê xwe hene hukmê wan deselata wan sabit e, cêgîr e. Li Rojavayê Kurdistanê jî li ser fikr û felsefeyeka Kurdî Kurdistanî ya xweser Ku bi navê Konfederalîzma Demokrasî an Xweseriya Demokrasî an jî sîstemê Koma Civakî di Kurdistanê bi kar diînin peyrew dikin. Êdî ev e bo hêvênê hindê ku ew fikr û felsefe û stratîceta xwe li ser danin. Xala giring ew bû ew şiyan. Evê felsefê bikene felsefeka giştî. Yanî bo cara yekê ye Rojhelatê Navî heta li cîhanê jî ku hizbek bo nimûne rolekê serekî di avakirina welatekî yan rizgarkirina welatekî de dibînît bes ew bi xwe xwe nedete pêş yanî xelkê dî bidete pêş. Yanî bo nimûne em bêjin PYD zêdetir li Rojavayê Kurdistanê hate pêş û wekû partiyeka pêşeng li wêrê derket û partiyê diyê siyasî jî mil bi milî wê bes ne wekû partiyeka Kurda bi tenê. Partiyek Ereb û Tirk û Tirkuman û Aşûrî û Ermenî û Kildanî û Yehûdî û ew kesê di berî du 3000 sala heta nûke ji biçûktirîn mafê di jiyanê dibê beş ev rûke Rojavayê Kurdistanê beşdariyê di sîstemê Rojavayê Kurdistanê de dikin. Ev e yek. Ya duê tu şiyan evan vî tiştî bikene destûrî bikene yasayî yanî bikene milkê gel. Piştî te saziyê gel çêkirin, te komînê gel çêkirin, te civakê gel çêkirin, ji muxtarî bigire heta tu tê perlemanî, tu tê encûmena dadwerî an jî serokatî an jî encûmena birêvebirinê, di van sê çar dam û dezgeha jêk cuda dike, ev e giring e. Rojava her destpêkê deselata siyasî, deselata leşkerî, deselata kargerî, deselata rêvebirinê, deselata yasadananê temamî jêk cuda kirin. Herekê serbixwe ye çi peywendî piyadî venîne, bes hevkar in gel êk û du. Ya dî ew damodezgehê dana, damodezgehê asayîşê, damodezgehê polîsa yê diya yê leşkerî û siyaset û diplomasiyeta derve ev e hemî êk li dîv êkê li goreyî meqayîsê dixwe li goreyî kirasê bo başûrê Rojavayê Kurdistanê hatiye kerkirin li goreyî xwe ker kir. Ji ber hindê jî tiştekî pir bi pîst e û niha jî Em dişên bêjîn paşa rojeka geş li ser e û her xalekê ji wan jî rûfşêtin bi roja ser baxivîn. Zor can e. Ev e tomûh û yan em bijîn hez û viyana xelkê Rojavayê Kurdistanê ye yan jî weko ku hindek dam û dezgayên ragihandinê yên mîdyayî dibêjin ev e sepandin e li ser wa, kirîne bin emrekî ve, te vê te nevê dê hosa bît, te vê te nevê dê ev dam û dezgeh hosa bît, filan kes dê li filan cihî şûl ket. Yanî revîn jê nîne. Ev e ew e ya ew dam û dezgayên mîdyayî wina belav dikin rastiya wê ew e yan jî ev e tumuha gel e, tumuha xelkî ye. Lewma teqebil hate kirin. Ew xelkî ev e hinda sal e xwe li ber wê zulm û zordariyê girtî ev rû zî teqebila vê kir. Kîj kêş va herduka ye? Xwedê ya duê dirist e, ya êkê çi rastî ji bo nînin. Ji ber ku eger hevrikî sîra tişt hebin hemî welata de hemî milete de hene ev e êk ya duê eger rojavayê eger demokratiyetekî rojhelatê navîn hebît li welatekî ji vana hebît ew demokrasiyet bît ya rojhelatê navî. Çunku bo nimûne eger yehûdiyek bi tenê ji rojavayê Kurdistanê bît Wî Yehûdî, ewî cihî, heqê hey Rojavayê Kurdistanê beşdariyê di sîstemê Rojavayê Kurdistanê de ke û eger bîte serokê desteya rêvebirinê an bîte wezîrek an bîte serok hizbek kesek rê nagirît. Eger Rojavayê Kurdistanê erebek bi tenê li wê rê hebîtin di Kurdistanê de, Rojavayê Kurdistanê mafê wî erebî nexwariye û di rêk li wî erebî negirtiye. Ew Aşûrî Ermeniyêt eve 2000 sal e ji desthilata Rojhelatê Navî dûr ketîn, evroke beşdariyeka kara dikin. Yanî em dibînîn serokê kanton, hevserok û hevserokê di kantona Cizîrê bijim ya Qamişlo du ne, Cizîre mintiqa Qamişlo du ne, yek Kurd e yek Ereb e. Cihê dî her wesa yanî cihek nîne pêkhateya etnî ya ya erqî ya regezî û pêkhateyê dînî Pêkhateyê keltorî, pêkhateyê civakî, pêkhateyê gelan li ber çav nehat bine wergirtinê. Ev e yek. Ya du jî xala dahênanê di wêrê de ew mesela jinê ye. Ji ber ku jin hêvên û naverok û kakilka jiyanê ye. Jin bi xwe jiyan e, yanî ji jiyanê hatiye. Yanî heta berî sed sala jî kesê nedigot jinka min, digotê hevjîna min, jiyana min. Jiyana ece ew jiyan li Rojhelatê Navî hatiye çewsandin û bêdeselatkirin û sivikkirin û bêrêzkirin. Ev roke rêz li wê jinê dê degirtinê ew jin wekû kesa êkê tête pêşwazîkirin. Em ne em dibêjîn Rojhelatê Rojavayê Kurdistanê ka sîstemê wan baş e an xirab e, civaka navneteweyî bigire, ji Kongresa Amerîkî bigire û heta tu yê Perlemanê Ewropa û Perlemanê Brîtanya û tu yê Îsraîl û dewletê herêmî û cîhanî, nivîskar û rewşenbîrê herêmî û cîhanî, akademiyê herêmî û cîhanî, rojnamevanê herî mezin ê cîhanî ew ê hatîne wêrê danpêdanê bi vê rastiyê dikin. Ji ber hindê rastiya rastiya hebûna heqîqeta û wecihê rast û diristê spiyê Rojavayê Kurdistanê Bi du sê dezgayêt mîdyayî nahête çewaşekirin û berevajîkirin, ew li kîrê bin û çawa bin û ser bi kê bin. Tête gotin ku hêşta zî bû bo Rojavayê Kurdistanê ragihandina hizb yan kantona. Erê zî bû yan jî heger zî ba xwe li hîviya çi girdibaya? Yekê dî li kewkebeka dî hatba, li welatekê dî hatba, destûrek bo vana danaba, çimku ne şarazan e yan jî nexêr tewqîteka zor cihê xwe de bû û wextê wê bû ev e. Sedased Rojavayê Kurdistanê pêngavê zor eqlane û mantiqî û lojîkî demê pêwîst, saeta pêwîst, wextê pêwîst da havêtin. Û nûke jî ew pêngavê tavêjin yek çêkî eqlanetir e, yek ji yekê vekolîntir e. Rojavayê Kurdistanê pêngavekê bê vekolîn û bê dîrase nahavêjin. Ne her wextê azadî û rizgarî û serxwebûn û yekêtiya neteweya Kurd û Kurdistanê hatiye, belku divêt ev tiştên her li Rojavayê Kurdistanê tête kirinê bi diristî berî sed sala, 150 sala hate kirinê. Berî 150 sala di naverasta sedê nozdeh de nehate kirinê, çunku Kurd ji bo vê çendê amade nebûn. Berî sed sala Sykes-Picot wekî ev sala 1916. 1916 ew tiştê Sykes-Picot çêbûy, eger Kurd wekî Evrokê, wekî Rojavayê Kurdistanê yek deng û yek rêz û xudan serok û xudan rêber û xudan siyaset û xudan stratejî û xudan proje û bername ban, ew tiştê berî Evroke çêdibî da berî sed sala çêbî Evroke çênedibû. Yanî bo nimûne eger wê rojê berî sed sala li meha pênc Kurd şiyaban Rojavayê Kurdistanê hevkariyekê digel Fransa bikin yan digel Brîtanya bikin yan digel Amerîka bikin yan danûstandinê digel van sê çar dewletên mezin bikin ev ê cihê biryara navneteweyî yan tefahumekê têkgihiştinekê digel Rûsya bikin ew kiyanê ew saziya ew statuyê eyrokê em lê digerhîn da berî sed sala çêbît. Bila kes Rojavayê Kurdistanê bira biçîkê xwe hisêb neket. Yanî gelek cara birayê biçîk dibîte feylesûf birayê mezin nabîte tiştek. Gelek cara birayê navî dibîte birayekê gelekê birayê mezin ne şert e tiştek bî. Gelek cara birayê mezin jî rolekê serekî û yê erênî dibînî tu hemî birayê xwe bi xudan diket. Dewlet û milet û wesan jî. Yanî mezinî û biçîkatiya ya parçêt Kurdistanê yan ya partiyê siyasiyet Kurdistanê bi hecmê hizbê nîne, bi hecmê cemahîrî bi tinê nîne, bi qewarê wan kesa ye û bi şexsiyeta wan kesa ye ew ê di wê saziyê de kar dikin. Dibît di hizbeka siyasî de 20 siyasetmedar hebin beramber bi hizbeka diya siyasiya 10,000 siyasetmedar hebin. Dibît hizbeka siyasî emrê wê pênc sal bin beramber hizbeka diya siyasî emrê wê 60 an 70 an 100 sal bin. Ev e dinya hemî de. Tiştê li Rojavayê hat Kurdistanê hatê kirinê di wextekê guncay de, li ser demekê guncay, di dîrokeka guncay de û di rojê di gunca de, di heyvê di guncay de û pêngavê di gelekê di baş digel rewşa herêmî, digel rewşa navxweyî, digel rewşa cîhanî can û eqlane rêve diçin û yê şiyan balansa hêzê ya şiyan wê tiraziya hey ewa ewa pir alozî û nexweş ya Rojhelatê Navî û cîhanê wê tiraziyê bi temamî ragirin. Ser astê Kurdistanê, ser astê Rojhelatê Navî û ser astê cîhanê jî ew ê tiraziyê di navbeyna van sê çar dewletê zilhêz jî de ragirin. Zor baş e. Li van rojên dîmayê bîtin bûyereka mêjûyê heqîqet evel mêjûya Sûriyê rûy didetin ew jî nehêlan yan bijîn ramalîna opozisyonê li bajêrê Heleb. Ev nexşê li Helebê vegirtî. Tu bêjî wekû çavdêrekê siyasî, wekû şilovekarekê siyasî û şareza di biwarên Rojavayê Kurdistanê de ev nexşe bêt bo serê Rojavayê Kurdistanê. Rojek bêt ev cihe jî bi îtîfaqeka wekû ya li Helebê ya cîhanî ku li ser Helebê çêbûyî heman nexşe li Rojavayê Kurdistanê jî ser bigirît. Nexê, tiştekî wisa rî nadet ji ber ku mumkîn nîne evroke dewletê dinyayê hemî bigihîne wê dereca bêexlaqiyê hêzê mezin mebesta min ew dewletê biryar destî da ku bigihîne wê dereca bêexlaqiyê hebûn û man û û çarenivês û paşeroja miletekê wekî yê Kurd 50-60 milyon biçine hisê bikin û li ber çav negirin û di amade bin Komkujiyek, meczerek. Bes di mêjûyê de ev tişte rî Mêjûyê de hene bes ew tiştê di mêjûyê de ew rojê di mêjûyê bû mêjûyê çûn. Eger îttifaqaka wisa li ser Kurda bête kirinê hêzek, kesek, hizbek, layenek, dewletek bi inyeta tunnekirin û nehêlana Rojavayê Kurdistanê hels û kewt û reftar biket, bêguman ew hêz jî li ser nexşeyê namînît. Ji ber ku îradeya Kurda. Hêza Kurda li her sê parçê diyêt Kurdistanê jî têra wêrê diket wî projeyê têk bidet. Û ev rûke yekêtiya netewe ya Kurdî, yekêtiya fikrî, yekêtiya hizirî, yekêtiya siyasî, yekêtiya aîdeolojî, yekêtiya bîrûbawera, yekêtiya cemawerî, yekêtiya diplomasî, yekêtiya leşkirî û yekêtiya qaîdeyê cemawerê Kurdistanê têra wêrê diketin ku em bi rehetî ve pêngava berif azadî û rizgarî û serxwebûnê bavêjin. Û em weko Kurd, weko tevgera rizgarîxwaza Kurdî li Kurdistana mezin xwe li hîviya çi dijmin û dagîrkerê di Kurdistanê nagirîn. Heta ku gulopa kesk bo me hilket an gulopa sor hilketin. Yanî gulopa kesk em xwe bi xwe hildikeyn û gulopa sor jî ege em hilkeyn dê em bi xwe hilkeyn. Ji ber ku çarenivêsê me divê destê me de bît ne destê dijmina me de bît. Eger rêge çareseriyek helek ya silmî yan ya şer hebît divêt Kurd xwe biryarê biden û dema miletek jî biryar didet bi îradaya xwe kar diket li cîhanê kesek nîne beramber îrada miletan rawestîtin. Hemû kes rêz li îrada miletan digirin. Ew miletê di şikestinekê li dîv şikestinekê diînin û nikarin serkeftinê xwe tomar bikin û biparêzin, ew in ew bi îrada xelkekê dî şûl dikin. Ew bi îrada xwe nexşe û proje û siyaset û îstratîciyeta xwe kar nakin. Evroke dewletê herî mezin li cîhanê ku Amerîka dewleta êkê ye evroke li cîhanê, Rojavayê Kurdistanê ser astê siyasî, ser astê diplomasî, ser astê cemawerî, ser astê ragihandinê baştirîn peywendiyê îstratîcî digel Amerîka hene. Baştirîn peywendî digel Brîtanya û digel Fransa û digel Îtalya û digel Almanya hene. Baştirîn peywendî digel Rûsya hene. Peywendiyê wan digel Çînê û dewletê dî jî hene. Û ev rûke em xweşhalî ve dibêjîn diplomasiyeta Rojavayê Kurdistanê ya eqlane, ya îstratejîk û ya li ser xwe, ya mantiqî, ya lojîkî, ya waqiî, ya realîst wekiriye Ku cîhan hemî rêz lê bigirîtin. Ji ber ku cîhan hemî gihişte wê qenaetê, wê rastiyê. Eger ev sîstemê Rojavayê Kurdistanê sernekevît û Rojhelatê Navîn bi giştî ji vê tariyatiyê û ji vê paşeroja reş û xirab ya xwînelû dernekevît, bi rêka sîstemekê wekî Rojavayê Kurdistanê paşeroja miletê Rojhelat bi hemû hizb û hêz û layanê Kurdistanî ve, bi hemû gel û netewe ve, bi hemû diyanet ve paşerojeka reş û tariye û divêt ev destekê tên li hîviya mirineka ya hêdî hêdî bin û û li hîviya bi dûmahî hatina xwe bin. Ji ber ku dê di cehennemekê de jîn û ew cehennem û ew cehîm dê welê ketin ku êdî ew jiyana ew tê de bijîn Ev jiyana ji sedsala çûyî, ewa reş û tarî ya me tê de dît em tê re derbas bûn, belku ew ji pêş wê ve seyran bî. Zor baş. Em dê vê peywendiyê wergirîn, paşî temamiyê deyne bernameyê. Kak Zeredeşt êvar baş. Ser qeretna bi xêr kem bo nava studyoyê. Zor zor spas. Tewerekê lawê şandî bi xêr jî baba layq ser rojava bi rastî. Heta dibêjin cihê umêda me xir e ku hene Doktorî gotî ji her çala ve dorpêçkirî ye. Boçî wek em herêm wek em cîranê diwa boçî em harîkariya birayê xwe Rojava nakeyn. Ev e êk. Û bendê dî rast gihîştin ku li Rojava şap, sermînî bo hemî cîhanê îhtimal de wel ser xwe û diplomasiya xwe jî pêxist. Bes em ji wê yekê pirsî ku destê dagîrkerê Kurdistanê bi çekdana xwe me de em pirs piştê li wa Ku dibêjin berdeyî û bişkîn em şûyekê tirsîn heker ka hîr bî yekê bê qise bê ke ew çawa dibinî tê xêrat navî dikem. Zor zor supas bo te. Du pisyarê teqrîben wekî yek in. Bêjîtin boçî me li Herêma Kurdistanê piştevaniya Rojavayê Kurdistanê nekir û tu bêjî rojek bêt destê lêdanê bo Rojavayê Kurdistanê her em bi xwe bîn. Ez bawer nakim ji ber ku Rojava Başûrê Kurdistanê berêz Kak Mesûd Barzanî heta niha jî berdewam tekîd diket ku meselan şerê birakujiyê mistehîl e. Hemû hêzê layenê diyê Kurdistanê jî sê partî serekî di Başûr de hene Goran û Yekêtî û Partî Demokratî Kurdistan. Di Kurdistana mezin de pênc şeş partiyet mezin çêbûyne ji bilî van sê hêza pkk û PYD û HDP û PJK. Ev e bi giştî hemû dijî birakujiyê ne, hemî jî dijî şer in û bi rastî jî her hêzeka li Kurdistanê. Şer bike tu ya şerxwaz bî ew dê tûşî beramberî îradeya gelê Kurd rawestî. Ji ber ku gelê Kurd weko milet, weko pêşmerge, weko gerîla, weko HPG, weko YPG, weko YPJ hemû şer red dikin û em îşala nakevîne di xendeka çi dijmin ada li Kurdistanê. Tiştê hatiye kirinê li Rojavayê Kurdistanê têk negihiştinek heye. Îttifaqiya Duhokê hate kirinê ya Hewlêrê hate kirinê hêvîdar în yanî bi rastî jî xwezî hatibane kirin ene kese jî çiba digel wan partiya. Ene kese destpêkê 15 16 hizbê siyasî bûn nûke du hizb mayîne çardehê dî çûyne digel PYD hikmet û dewlet û ew teşkîl kirîne di kantona de beşdar in. Hêvîdar in ew jî biçin. Yanî xala nakokî nabeyna wan de ew e Ev hizbê mayîn li bingehê wan li Enqera û Stenbolê ne û îrşadat û telîmat û tewcîhatê dixwe Stenbolê û dewletê dî werdigirin. Nê li cihê hindê li cihên biçin li Reqe û biçin li Helebê cihê dî bajêr û gundê Kurda rizgar bikin. Diçin li wêrê şerê Kurda dikin mixabin yanî ev e hatiye selmandinê rojane jî belgename li Rojavayê Kurdistanê ser vê derdikevin. Girtina dergihê Rojava bi rastî Hem dilêşek e bo Rojavayê Kurdistanê hem jî hêzên navnetewî bo Kurdistanê jî hêvîdar în yanî Serokatiya Herêma Kurdistanê û ew kesê îro ket perleman de şol dikin û hikûmeta Kurdistanê evê diyardê wekû heyd berçav re derbas bikin û bizanin rojekê ji roja girtina sinorê Rojavayê Kurdistanê Dê wekû xaleka reş bît nav çavêt Başûrê Kurdistanê ve bi giştî. Çunku dîrok dê nivêsîtin ku wextekî li Rojavayê Kurdistanê bizava rizgarî xaza Kurdistanê hebû, sê rexêt wan hatibûne dûr pêçkirinê bi dijminêt wan û li aliyê dî jî Kurda bi xwe hikûmeteka Kurdistanî hebû, wê hikûmeta Kurdistanî rêk lê girtibû û nehêla ew hikûmet serkevît. Li ber hindê jî enî tiştêt gelek besît hen. Ez pê dihesim yanî rêkxiraweka Nerwîcî ya Mesîhî Sê çar pênc tanê tişta înane vêrê yê zarokan e. Ev sal û nîve li vêrê heta nû kerek nedayê derbazî Rojavayê Kurdistanê bibin. Tişt tên û zehmet e. Ji ber hindê jî ez bawer dikim eger em eqlane şol keyn divêt peywendiyê siyasî, peywendiyê dîplomasî, peywendiyê dîrokî, peywendiyê leşkirî em gel Rojavayê Kurdistanê vekin. Û bi bawera min Lay û kes û cîhetê ji hemiya mifadartir di vekirina dergehê Rojava de taban Partî Demokratî Kurdistan e. Çunku Rojavayê Kurdistanê bi her sê kantonê dixwe ve dikevîte di xizmeta wan de, ji aliyê fikrî ve, ji aliyê siyasî ve, ji aliyê diplomasî ve, ji aliyê aborî ve. Heger her bo nimûne niha dergehê di Rojavayê Kurdistanê bêne vekirin, ez bawer dikim navê wê tiştek bi qeyran Başûrê Kurdistanê namînît. Lîtra panzînê li Rojavayê Kurdistanê bi 90 dînarê me ye. Bermîla gazê 40 50 hezar dînarê me ye û kêmtir e, 20 hezar dînarê me ye. Ji ber hindê jî tişt hemû li wê re erzantir e. Em dikarîn bi 100 hezar û 200 hezar tanê genimî ji wê rê bînîn. Em dikarîn tiştê xwe virekeyne wê rê û em dikarîn Rojavayê Kurdistanê bikeyne parçeyek ji başûr û dema em wî sinorî nabeyna du parçeyê Kurdistanê radikeyn Bêguman hîç hêzek nîne jî bê tu wî sinorî bi zorî danî te ve. Em dihîne ve ser vê xalê lê birader şimêje ser hêlê. Belê bibûre. Babê Rênasî fermo. Pêxember di romanê de. Elo fermo babê Rênasî. Babê Rênasî fermo. Em dê peywendiya dî bide wergirîn babê Rênasî diyare haşmenî. Elo çi halê ye baş î? Serçavêd min fermo. Wala babê Rênasî ji doh ke geve. Serçavêd min kerem ke babê Rênasî. Û bi xêr hatina mêvanê te kî. Memnûnê te me zor zor spas. Bes bi rastî pirsyar bo Doktor Kamîranî. Belê. Baş e distorê Herêma Kurdistanê. Belê. Kê nehêla çi bi Tirkan nehêla an navxweyî nehêla? Belê bes. Û ya duê. Belê. Ya duê kongerê netewî. Kê kê feşel pê îna? Dewletê dewrober an navxwe dîsa? Ev tew muhamiyatiyê bo dikit. Belê. Biye muhamiyê wan esas kê têk da kongerê netewî? Belê. Ev e pirsyara min Doktor Kamîranî. Belê. Mîne li hîviya bersivê. Serçavên min. Kak Îbrahîm êvar baş. Kak Îbrahîm. Kak Îbrahîm fermo. Êvar baş. Serçavên min baştir fermo. Wala min hinde pisyarê ji biraderê te heyîn. Fermo kerem ke. Erê partî hosa ewê dî diketin dê bêjî dê bêjî partî dijmin e. PYD heta vê gavê Kak İbrahim me behsê kesê dijmin nekiriye, me behsê hindê kirî ka çend em dostê êkî nî. Niza çawa te temaşeyê bernameyê kiriye. Diyar e şîveka temaşe kirî. Şnîvekê jî bî her. Kak İbrahim me behsê hindê nekiriye ku em dijminê têkîn. Me behsê hindê kirî ku em kesê avakirinê ne. Belê birayê min heta vê gavê PYD ya ya ew ê dixweş iş Beşar el Esedî werdigihîtin. Belê. Heta meaşê tu yê didetê. Çi ew ew çawa taxivît wisa? Belê Xwedê wisa taxivît ku Kurdistana Rojava bes ew bû me yanî ya ji Kurdî nêzî ew. Ne dibêjî te te Rojavayê Kurdistanê kesên jîr in, kesên xwe bi xwedankirinê ne, kesên welatparêz in. Tenê mayne ew ê yê de yanî Va ev ne ez nabijim kanton ez dijim kanton. Ê ev boçûna te ye heqîqet. Bira xwişkoy can can ev ev ya ya xeşte 70 sal e partiyê ê xebatê diket. Tu zanî min ne mesela 70 sal e filan kes xebatê diket yan filan kes xebatê naket. Sihbet ew e tu diristayî tê negeştî te temaşeyê bernameyê nekiriye tiştekî em bêjîn yê neteweyî te belkû piriyekî hizbî ve temaşe kiriye. Zor zor spas bû te kak İbrahim zor zor spas bû peywendiya te bila diktor timamî te tê. Diktor babê Rênasî behsê hindî diketin bîştin kê nehêla destûrê Herêma Kurdistanê cêbecê bît heqet pisyar e. Heger em behsê bên em dihê dihê belê destûrê Herêma Kurd heta vê gavê reş nûs e yanî destûr nîne her çend ji babetî dîr bû bes nayê gotî Kurd teraziya em bijîn deverê de reşnûsê Herêma Kurdistanê axir heker êk hebît. Reşnûsê destûrî. Belê belê yê destûrî heker êk hebît rêgir ez bar nakim destê derekî ew bît rêgir ez bîtin her em bi xwe bîn rêgir heta ku ev em bijîn negeşte xalên dîmayê. Kî bû rêgir diktor? Tu zanî diva em di meseleyê neteweyî niştîmanî de serê me yê vekirîtir bît û bi eqlanetir û berfirehtir temaşe bikînê. Dema em behsê parçeka Kurdistanê dikeyin an behsê şexsekî dikeyin çê nabît em şexsekê dî bînîn ew bêjin Tawanbar kîn behsê filan min kesê diket baş an e. ev Belê ji belê. vê rê. Em behsê Rojavayê Kurdistanê dike wekû waqiek, wekû kiyanek, wekû hebûyek. Heger em hatîn me behsê her çar parçe kir miqarne kir ew tiştekê dî ye em li vê rê silbî û îcabiyatê dibêjin wekî dî ev e rastî ne yanî li vê rê. Destûrê Kurdistanê nehate dengdanê çunku em bi xwe sebebîn. Belê. Yanî eger em bêjin Tirk sebeb in an dewleteka dî dîsa ew jî kêmasiya me ye. Yanî ev 26 sal e em azad û rizgar û serbexwe. 26 sal e ji 91ê were, ev ê çi ye sala 27ê de dewleteka dagîrker li vê rê nîne. Ne leşkirê Tirka ne yê Ereba ne yê Farisa yê rê nîne. Me devereka tena ye hey û Emrîka, Fransa, Brîtanya, Almanya, Welatên Îsraîl zilhêz. çar pênc welatekê cîhanê ku Me xewn dîtin rojekê ji roja biçîn dîplomatekê wan jî îstî'lamata bibînîn. Evro ke bi xweşhalî ve serokê me, rêberê me, serokê partiyê siyasî, serokê kutiya herêmê, serokatiya perlemanî, serokatiya wezîra ê çin van hemû dergeha diqutin û van hemû kesa dibînin û van hemû saziya û dewleta digerîn û ji xarê kongre û konferansa ew tên vêrê ew çine wêrê eve destkefteke neteweyî nîştîmanî ye. Bes eger em neşiyabîn başûrê Kurdistanê Van 26 sala weko pêwîst bi kar bînîn ev e kêmasiya me ye. Evro ke em nikarîn gunahê xwe bikêne stûyê yekê dî. Ber hindê ji mewzuekê dirêj e min nevê çime di nav de. Zor baş e. Kongrê Neteweyîyê Kurd bo çî nehate bestin? Erê me Tamaa hindê dikir. Yan em bijîn Kurda bi giştî her Kurdekê li cihekî kî dê serokê kongreyê bî di ber hindê nehate bestin. Yan jî her di esil de, di rih û rêşal de hindek arîşe hebûn ku kongreyê neteweyî nehête bestin, bête gîrokirin. Pisyar ew e kî bû eger ku kongreyê neteweyî bigehîte astê vê gavê Hosa gîrobûnê bi xwe ve bînît. Wê gavê biraderê behsê mihamiyetiyê tiştê wisa kir ku mihamiyet rojavan e. Em mihamiyet miletê xwe hemiyê ne bi rastî. Em teşerufê pê dikeyin eger di rolê mihamiyetiyê jî wergirîn ew gelek baş e. Em teşerufê pê dikeyin em mihamiyet sebaxekî bîn li Kurdistanê heta digihîte serokatiya Herêma Kurdistanê her çar parçe dixwe ve serok û rêberê Kurd em mihamiyet hemî miletê xwe bîn. Ev e gir ya duê ez endamê Konseya Rêvebera Kongira Neteweya Kurdistanê me û ev e daha 12 sal ez endam 2008ê were ez şanaziyê pê dikim ku di vî biyavî de me kar û xizmeteka baş ya kirî û em hîç ferqekê nakey navbeyna PYD. Yekêtî, Partî, Goran, pkk hemî hizbêt Kurdistanî weko êkên bo me, hemû serokêt Kurda yek rêz heye bo me û hemû jî rêzdar in. Kes nikarîtin xebata 70 sala Partî Demokratî Kurdistan Înkar biket. Înkar biket û biçît behsê xebata PYDê biket. Nîne. Kes nikarîtin xebata Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan înkar biket biçît behsê Goran. Bes Goran jî tu nikarî înkar bikey bêjî Goran ji 2009ê were li Silêmaniyê çi nekiriye. Rast. Tu nikarî înkar bikey bêjî Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan 64 were tiştek nekiriye. Tu nikarî bêjî di van heft sala de deh sala de ew ê PYD an yê HDP an PJK çêbûyî tiştek bû parçe welatê xwe nekiriye. Bes em xelkî xirê jî biçûk bikeyn û em bixwe tenê mezin keyn ew jî em xwe kêmasiyeke bû me. Ji ber hindê bi rastî ew girêkê deronî yê me heyn di navbeyna partiyê siyasiyê di Kurdistanê de navbeyna serek me çi eleqet bi wan nîne. Em di astekê neteweyî nîştîmanî de diaxivîn. Em wekû kes, mamostayekê zankoyê, nivîskarek, rewşenbîrek, siyasetmedarek tu wextên mecalê xwe de diaxivît. Wextê ez tême vêre ez wekû rojnamevanek anku çavdêrekê siyasî wekû endamekê kenekê diaxivim. Çênebûna Kongira Neteweya Kurdistanê, Kongira Neteweyî wekû Kongira Neteweyî Kurdistanê keneke wekû mueseseka Kurdistanî heye. Belê. Xelk xelk Kongira Neteweyî ji girêdana kongerek an konferanseka neteweyî cuda nakin. Ev du tiştê cuda ne. Kongira Neteweya Kurdistanê saziyeke mueseseka Kurdistanî ye. Şimêje hey li 83 84ê danûstandin navbeyna Partiyê Siyasî di Kurdistanê hebûn. Berêz Ocalan, Berêz Mam Celal, Berêz Îdrîs Barzanî, Mesûd Barzanî ew hemî ew ew sê çar qiyadiyê Kurd wekû min melumat heyn li 83 çarê serxet bûn konferanseka neteweyî nîştîmanî çêket. Di wan zirofê hel û mercê şerê Bakur û destpêkirina şerê çekdarî û Lîbya û vêrê û ew ê diyê şerê Iraqê û Îranê yê xurt bû, wesa rewş çênebû ku ew ê konferansa neteweyî çêkin û Kurd hemî ser mêzekê bicivin û sîhwaneka neteweyî çêkin û piştî hingê te dît li Başûr şerê birakujiyê navbeyna partiya de derket û mifawzat navbeyna Yekêtî û navbeyna Iraqê çêbûn. Mifawzat faşil bûn, careka dî di nod 82 84ê çûne ve hindek gorankariyê herêmî û cîhanê çêbûn. Enfal çêbû 88ê em revîn çûyne Tirkiye û hindek çûne Îranê û çûne cihê dî û heta noto êkê Kurdistan ma vala me feze hatin û çûn û ew dî bes noto pêncê Perlemanê Kurdistan dervey welat çêbû 1750 ekadîmiyêt Kurd û siyasetmedarêt Kurd her çar parçeyê Kurdistanê piraniya hizbêt Kurdistanî ji nav de bûn. Perlemanê Kurdistan dervey welat çêkir. Piştî hingê zehmet bû tu 1700 însana bînî komkeyî û mesrefeka mezin bû. Notonehê Kongira Neteweya Kurdistanê çêbû û eveş 16 hevdeh sal e ji Kongira Neteweya Kurdistanê bo azadî û rizgarî û serxwebûna Kurd û Kurdistanê kar diket û mezintirîn saziya Kurdistanê ye. 46 hizbêt Kurdistaniyê mezin tê de ne, dehan partî û rêkxiraw û saziyê dî tê de ne û dehan şexsiyat tê de hene û ser astê cîhanî ji me baştirîn peywendî bû zanîna vî biraderî. Gel Çînê hene, gel Rûsya hene, gel Fransa hene, gel Amerîka hene, gel Almanya hene û em rojane jî kontakê peywendiyê digel wan dikin û em hem wekû şexs jî wekû Kongreya Neteweyî jî em ji layê wan saziyên navneteweyî ve yê di mafên mirov û sefareta diplomasiyeta têne kirin û her bo zanîn jî berî çend roja jî me kongreyek li Parîsê gêra, me kongreyek jî li paytextê yê Belçîka li Brukselê gêra ser Rojhelatê Navîn û Kurdistanê û nihe jî Ew konferansa nehatiye girêdanê li Hewlêrê 2013 Kurd bi xwe sebeb in. Ji ber ku eger em dîsa gunahê bixine stûyê Îranê û stûyê Tirkiya, Îran, Tirkiya, Sûriya, Iraq û hinde dewletê dî jî hemala dewrûbera her çî beramberî me bikin em neşên gazindê jê bikin ji ber ku evana Kurdistan dagîr kiriye. Kurdistanê beşek ji welatê xwe dizanin. Sed sal e em xebat û şer û şoreş û têkoşînê dikin ji bo Kurdistanê rizgar bikin. Ji ber hindê Kurd negiheştine çûyê ji ber serokatiya Kongreya Neteweyî bû kê bîtin an bû kê nabît û aliya tilwêrê. Pisyar ew e Kurd bû çî negihiştine çi encama û bû çî tama di serokatiyê de bû ku vêga vê cenabê te gotî. Em dê bersiva vê ji cenabê te wergirîn lê piştî em li navbirê divegerîn. Gel me bin bîneran piştî navbirê temamiya êvara Badînan e. Agehdarî. Sendîka Aborînasên Kurdistanê Liqê Dihok dê rabît bi kirêdana melevangeh û hola lejwaniyê ewa dikevîte Dihok cada giştiya Maltayê beramber baxçê giyaneweran. Bi serîzêdekirina nihênî ewa dê hête encamdan li baregehê Sendîka Aborînasan Liqê Dihok li rêkeftî bîstî 12 2016 li demjimêr yazdey spêdê. Bo zanîn hola lejwaniyê hemî amîrên pêdivî tê de dabînkirîne û kar dikin. Her wesa jî melevangeh ya bi rêk û pêk e û sauna û cakûzî û sauna helmê tê de ne. Têbînî, tender dê hête wergirtin li baregehê sendîkayê her ji roja dazdey 12 2016 heta roja nazdey 12 2016 û her kesê serîkzêdekirin bo bikevît dê temînatên yasayî det digel xerciyên ragihandinê. Mobayla Amsterdam Flower. Mobayleka nazik e, bi şêwazê pertûkê tête vekirin. Mobayla Amsterdam Easy. Mobayla Amsterdam Power, xwedana patriyeka mezin. Mobayla Amsterdam S1. Mobayla Amsterdam S2. Mobayla Amsterdam B1. Tu çi li hemî pêşangeha bi dest xwe ve bînî. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Temamiya êvara badînan e. Digotin û cenabê te jî got, Tama di hindê de bû yan hez û viyan di hindê de bû, arezû di hindê de bû ku îlla serokê vî konferansê cenabê te gotî ku ê sala 2013 viya ba hat ba bestin bû hindek layenê siyasî wan. Ew kî bûn ew layene û eger çi bûn ku hosa bi her du desta bijîn xwe di vî postî de dît. Zanî têknegihiştin ser serokatiya kongira Kongira Netewî yan Konferansa Netewî ewa dahête çêkirinê taban rast e yanî pişk pirsgirêk wê rê hebûn ser 200 kes ji bakur beşdar bin divê 200 başûr jî beşdar bin ew pirsgirêk nehate çareserkirinê ya duwê mesele hemî eve nebû mesele hemî Tirkiya bû tedexul û destêwerdana Tirkiya Tirkiya û Îranê nediya konferansek neteweyî bihête girêdanê yekêtiya Kurda çêbît. Bo pirsa serokatiya konferansê yan kongreka neteweyî pirsgirêk çareser kiriye. Du bi giştî partiyê siyasî di Kurdistanê bi giştî du boçûn hebûn. Boçûna yekê sîstemê hevserokatiyê hebît. Du serok hebin êk jin êk mêr. Bi hemû desthilatê xwe ve wekû yek bin û ev serokatiye bo çar sala kongrê careka dî bête guherînê û ewan heq hebît wan jî wekû xelkê dî bo du salê bo çar salê dî jî xwe bijêr bikin xwe terşih bikin. Bo çûna duwê ew bo konseya rêveber hebîtin an jî em bêjinê civata rêveber an jî encûmena rêveber hebît şeş kesan, heft kesa, neh kesa, pênc kesa tag bin ji ber dengdanê. Bo nimûne heft kes bin û serokatiya wê konferansa neteweyî li ser van heft kesa bizivirît. Yanî her kesek bo nimûne şeş meha an sê meha an çar meha yanî û nîva wan jin bin nîva wan mêr bin. Bo nimûne şeş meha Berêz Mesûd Barzanî, şeş meha êk ji endamê Yekêtî, êk şeş meha êkê Bakur, şeş meha êkê Rojava, şeş meha êkê Rojhelat û hosa bizivirît. Û nûke keneke bi xwe jî wesa ye. Kongira Neteweyê Kurdistanê, Kurdish National Congress, ew em bijînê ew êdî Kongira Neteweyî. Niha serokatiya wê wesa ye. Serokatiya wê du sal du sal in. Her êkişê du sala bû du sala bike, careka dî du sala. Bes kes neşê çar sala zêdetir bike heke erd ji bi esmanî ve pirîtisîtin. Yanî têk têk dana destûr yasa îlla haletekê tari'e bît, mecbûrî bîtin, çirek nebî bi zanîn zarureteke bil îcma miletê Kurd hemî Gihne qenaetekê ku bo vî du sala zêde ken mesilhet daye ew tiştekê mesilheta dinyayê xir hinde ca wisa çêd bîte bes bi giştî du sal bi du sal in û hevserok in û du cêgir jî hene ew jî hene vê gavê gorankarî bes divê nuqteka girî zor giring heye divêt em ne li goreyî berjewendiya dewletê dewrober. An jî li dîv proje û programê wan an li dîv xwesta wan. An bêj wela ege em hûneke em xwe bigihîne dê dergehê te girtinê dê fetisîn û eger em vê pêngavê nehavêjîn û eger em tiştekê wisa nîne di mêjûyê de. Erê ev 70 80 sal e Rojhelatê navê ev dewlete hemî van sînoriya çêdiken û êk ji wan miraata êkî diken. Yanî çi bû van gela û bû van mileta van netewa hate kirinê? Erê ev 70 sal e me daxwaza ew ê ew ê daxwaza hîç tiştekî jî nekirî. Aşûriyekî an Ermeniyekî an Kildaniyekî an Ewêdiyekî an Erebekî li Tirkiya daxwaza hîç mafek jî nekiriye. Erê êk hatiye mafek dayê? Ji ber ku dewletê di Rojhelatê Navîn dewletê di faşist û diktator in. Çareseriya faşismê û diktatoriyetê bi demokrasiyetê tête kirinê. Tu neşê xwîn bi xwînê nahête şîştinê. Xwîn bi avê tête şîştinê. Xeletî bi xeletiyê nahête çareserkirinê. Xeletî bi başiyê tête çareserkirinê. Eger ez mirovekê xirab bim, divê tu beramberî min bê li gel min rûniye xarê, min qane ke ku ez yê xirab im, tu ji min diristir î. Wextê Rebbil Alemînî teb'en Mûsa virê kirî bo Fîrewnî, gotê Îzheb îla Fîrewne we qul lehu qewlen leyne. Gotê here li gel Fîrewnî baxive axifneka nerm bêje Fîrewnî. Ne gotê here bivro da sabih here ser mala Fîrewnî xebera bêje Fîrewnî bêjê tu çawa bê enbiya Xwedê dikê. Gotê ciwan gel Fîrewnî baxive belkî Fîrewn jî bête ser rêka me. Ev tiştê tête kirinê girtin û qutan û kuştin û îrhab û teror Rojhelatê Navî hemî çareserê nîne. Nî şer şerî peyda diket, kuştin kuştinê peyda diket, ne aramî ne aramiyê peyda diket. Ji ber hindê jî yanî wî biraderî pirsyar kir hevalekî gotî heta vê gavê jî meaşê Rojavayê Kurdistanê Beşa serî tên. Niha Kurda Rojavayê Kurdistanê dirûşmê ji navbirina Hizba Be'es an saqitkirina dewleta Sûriyê neragihandiye. Wekî çawa heta 2003 bo melumatê di vî biraderî Kompanya Asya hebû li gel Udey û li gel Qusey ticaret kir û heta tiştên me hemî ji Bexda hatin yên me hemî çûne Bexda gaz û xaz û tiştên wan hemî ji wêrê hatin yên me hatin çûne wêrê û kompanî hebûn tiştekî rast û rewa bû bû me û çawa heta vê gavê baregayên me li Enqere hene û li Stenbolê hene û li Îsraîlê hene û li Ewropa em yê tiştekî rast û rast e bo tiştê dî jî eynê bo xelkê dî jî ew tişt rast û rewa ye. Hereketek wextê çêbî zor tebîî ye bi dîtina min heta vê gavê gelek baştirîn tişt Rojavayê Kurdistanê kirî li hember dewleta Sûriyê şiarê îsqata nîzam bilind nekir. Şikestin an şinavbirina rejîmê. Bo çunku şûlê me Rojavayê Kurdistanê faşilkirin û şinavbirina rejîmê nîne. Ew ê we dibêjin ew ew in ew ê nevêt Rojavayê Kurdistanê bigihîte heqê xwe. Ji ber ku Rojavayê Kurdistanê me divêt axa Rojavayê Kurdistanê azad û rizgar bibît, statuyekê Kurdî, hecmekê Kurdî, qewareyekê Kurdî, kiyanekê Kurdî hebît, navê wî hukmê zatî bî, navê wî kanton be, navê wî herêm bî, navê wî federalî bî, navê wî konfederalî bî, navê wî xweseriya demokratî bî, bo me ferq naket. Bo me ferq naket. Ji ber ku di îstratejiyeta me de wekû Kurd, wekû Kurdistanî, wekû tevgera rizgarî xaza Kurdî hemî ku hemî çar her çar parçeyê Kurdistanê vedigihît û bi fikir û felsefe û aîdeolojiyeka ya xwe ya Kurda Kurdistanî şol diken, bo me giring e em destê xwe danîne ser axa welatê xwe. Ev êk. Ya duê giring e ew parça axê ew em desthelatekê li ser danîn demokrasiyet û aştî û azadî û mafê mirov wekhevî û birayetî tê de hebin. Ya siyê danpênan şilayê dewletê herêmî û cîhanî ve pê bête kirin. Zor baş. Kurtî dê va herdu peywendiya wergirim ku dîma hêk peywendî ne. Kak Azad êvar baş. Kak Azad heker fermo yek demê me yê çî. Dikem rastî taybetî hemî bijêrînin. Zor spas heval. Xeyran dikem hî de şerê me Kurdistanê cî dergê xwe bo rojavayê çêkirin birayetêkî و dubare xeyrana diktorî dikem û rastî ez çi nabînim bo peywendî dizêrînim dubare xeyran. Zor zor spas bo te kak Azad ser çavê min. Kak Idrîs êvar baş. Dest xweş Serçavê. Seyda jî dikin. Zor spas kak Idrîs. Fermo. Xwedê ku bijin hêza Kurda û kîşa û ewdiya Kurda taraziyê wela ku reba me çû. Belê. Belê em werdey. Belê. Belê heta. Guhdariya me bike, belê. Qenaeta min berî çendekî min gul Ashton Carterî bû. Belê. Wezîr Xariciyê, Wezîr Dîfayê Amerîka. Belê. Yanî gotî eger Kurd têk bin û Kurd têk hêz bin, gotî kes neşête Kurd e. Ev qenawiya nefsa wî gotî Kurd hêztirîn hêz in di minteqê de. Belê. Got heke yekgirtî bin gotê kes neşête Kurd. Ev heke Seyda Hekal ew jî kî bikevî tim dibînî. Belê. Belam bedaxewe yanî Kurd pertewazê ye li daxilî Herêma Kurdistanê başûrê me. Kurdistana Rojava her wisa li Bakur her behsê neke. Yanî em em niza heta vê gatikê eqliyeta me em hema herkin bes her êk ji me tune hikmî dike kesê dî nebîtin. Vê dirkî bîtin Rojava bîtin li Kurdistana Bakur bîtin Kurdistana Rojhilat her behs lê neke. Berhim rastî em em terazî de bi qenaeta min dike me kêşê yanî wezna me yanî hema ha bîje sifir e. Bedaxewe yanî em ji wextê dibêjin. Em bêjin em gelekî nû me hêza xwe quweta ser erdî û me erdê xwe dagî kontrol kirî. Belam çunke em navxwe yanî em bi kerem ke ka perlemanê me ka hikûmeta me kanê girtina me de Zor de ev e seke Rojava hema her peyede qebûl nake kesî dî bijî tune ez Kurd bin li wê re he. Li Bakur her wisa yanî pkk qebûl nake bin hêza Kurdî hema bi navê Kurdî baxivî bedaxewe. Yanî Kurdistana Rojhelat Kurdist demokrat bûye bûye du komelaya bûye du. Yanî bedaxewe yanî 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 neferê Kurd takê Kurd rastî yê tûşê sazeka mezin bûyî. Zor zor spas Kak Îdrîs. Demê min hind xas zor zor spas bû te. Kak Îdrîs behsê hindê diketin ku Kurd bi xwe neêkin lewma halê me ev e. Dibêjîtin em di tiraziyê de ez nabînim em hind bi behayne yan me hind senga xwe heye. Pisyar ew e boçî em bû Bakurê Kurdistanê bi vê hevsengiya Kak Îdrîsî û cenabê te û dibîtin zorbeya bînera jî hezil hindê dikir ku em bi hevdengiyekî li gişt Kurda em bi hevdengiyeka êk deng li dûyv Bakurê Kurdistanê çûbayn girtina serkirda bigirî, bi kuştin û talan û sotin û revandin û heta dîmayê bigirî, axir hevsengî di kîrê de ye. Cihê me teraziyê li kîrê ye, heke rewşa me ev e bît. Ev rûke birayek çû, sibahî êkê dî çû, wekî ku Kurd dibêjin wekû kew firkanê bi me tête kirin ev rû. Yanî ev e dê her hebî di vê qonaxê jî de ber ku hêj ku zihniyet û eqiliyet û bîrkirina mirovê Kurd hemî li astekî nîne. Niha mirov li Kurdistanê hene astekî herî jor in ser astê mirovê herî derece êkê li cîhanê têne rêzkirin. Yanî bo nimûne dema sala çû 2015 tesnîfa mirova li cîhanê kirî ew sed mirovên êkê li cîhanê de êk ji wan mirovê ji rêza sed mirova mirovê rêza heştê êk ji wan yê jimare heşt Ocalan bû li dinyayê. Herê bes çend mirovêt wê sed wê sed saliyê de çend mirovêt Kurd hene biçine wê rêzê de. Mirov jî hene 500 salê dî jî li Kurdistanê nahên biçine wê lîstê de. Nahên biçine wê lîstê de ew ê dî. Ev e ev şêwazê eqiliyet û bîrkirina li her çar parçeyên Kurdistanê. Û ev e jî em gelek tiştekê mucîze û yê xirab nebîn. Çunku ev dagîrkirina ser Kurdistanê Emewî û Ebasî û Osmanî û Aşûrî û Kildanî û Ewêdî û ev hikmêt hatîn û ev çar dewletê çêyîn û împaratoriyot û dewlet û hatin û çûn û dagîrkirin û rojhelat û rojava û wêrankirin û keltûr û ziman û nizam çi û çi ev hemî tiştê hatine kirinê ev e ev e şûlê ev nûke ev lîqa vê saetê divê 500 lîqa amir ser biket 500 ser biket herekê ser birgekê baxivî dabişêtin heqê wê bidetê Tê çawa ew ew helandina keltûrî çêbûye? Çawa mejiyê kurdî hatiye dagîrkirinê? Çawa fikir û felsefa kurdan nemaye? Çawa mêraniya kurda ye? Çawa kurd evrûke pitir nêzîkî dijminê xwe ne ji hevalê xwe? Ewa bakurê Kurdistanê tê de kirinê ew tiştekî mesîriye bo kurda. Ew pêngava akp dihavêjit, Erdogan dihavêjitin rastî ne nîşana bi quwet û hêz ya Erdogan e ne jî ya akp ye. Erdogan dewleta xwe pîç kir. Dewleta xwe ji nav bir. Hikûmet nehêla, dewlet nehêla, perleman nehêla, destûr nehêla, tiştekî şer'î muesseseka şer'î nehêla, leşkir nehêla, îhana leşkirê xwe, polîsê xwe diket û ajawek, fewzayek, tîrorek, kuştinek, girtinek bê sûc û sebeb bire di nav bajêrê xwe de. Yanî şerek ne li nav mala wî ne tê û ne jê hatin bire dikire di nav mala xwe de. Ji ber hindê eger temaşe bikeyê Berî du sê rojan de kongre û konferans Ewropa çêbûn, ev nivêskarê hejî mezinê di navdarê Tirka, ew ê heta berî du meha jî piştevanê li Erdogan û projeyê Erdogan dikir, di wê rê de diaxiftin hatin dibêjine Kurda çareser çi ye, em çi bikeyn? Berî hingê nisîhet kirin gotî dinya hemiya xelete bes Erdogan û akp diristin. Noke. Ji Kongresa Amerîkê bigire û ji Trumpê bigire heta tu tê çiye Çînê û ji Moskow bigire heta tu tê çiye Ustralya bi rastî yek dewlet, yek welat, yek milet, yek perleman nabêjît Erdoganê dirist e û nabêjît AKP'ê dirist e. Nabêjît jî ew şerxaziya li Tirkiya çareserî ye. Hemî dibêjin Divêt eqlane Kurd û Tirk hemî bizivirneve ser mêza danûstandinê, bizivirineve bo Îmralî, bizivirineve bo Qendîl, bizivirineve bo HDP'ê, bizivirineve serok û hevserokê wan bêne rizgarkirinê. Yanî qet çi cara ev e nuqteka ilmî ye. Belê. Her hizbek, her hikmetek, her dewletek wextê dest girtinê û qutanê û kuştinê û îrhabê kir, bizane ew lawaz e û dûmayî hatina wê ye. Hemî dinyayê ev e nîşana hindê ye. Her gaveka hizbekê, hikmetekê, dewletekê, muessiseyekê, serokê dewletekê rehm bi miletê xwe û şe'ba xwe bir û xelk îna hembêz kir û gazî kir û danûstandin û hîwar ger kir, ew nîşana ezamet û mezinî û bêhnfirheyî û serkeftina wê ye. Ji ber hindê jî ew tiştê li Bakurê tête Kurdistanê tête kirinê ji navbirina destkeftiyên neteweyî nîştîmaniyê Kurdan e. Du hêz hene li vêrê. Ew hêzê piştevanî li hdp û Tevgera Rizgarî Xwaza Kurdî Bakurê Kurdistanê dikin, hêzê neteweyî nîştîmanî ne û ew ê piştevanî li Erdogan dikin ne hêzê neteweyî nîştîmanî ne. Nîne êk bêjîtin li Bakurê Kurdistanê rê nedaye hizbê diyet siyasî di Kurdistanê. Erê ew hizbê diyet Kurdistanî Rojekê mizahirekî bo azadiya Kurdistanê kiriye, bo serxwebûna Kurdistanê kiriye, erê wan sat pêşmerge, sat gerîla hene li erdekî ji wan re xebat û têkoşînê bikin, erê neferekê wan hemiya li Tirkiye hemiya sicnê ve heye, erê wan ev hemî Kurde hatine girtinê û xutanê û derbederkirinê ewan mesîreye kir ji bo tê bo tî bo çi hate kirinê, ew perlemanterê Kurd ew ê digel AKP'ê û digel MHP'ê û digel CHP'ê wan helwestekê neteweyî nîştîmanî heye. Eger mirovekê Kurd Malax bît, şêx bît, seyid bît, mamosteyê zankoyê bît, rewşenbîr bît, siyasetmedar bît, heta vê dereceyê jî, heta vê deqîqê jî hest û şiûr û îman û zemîrê wî nelivît û helwêstê xwe diyar neket, bêguman ewî tiştek ji wana nîne. Doktor dayê min berev dîmahêkê vat, heqet min viya pitiriya demî gel cenabê te bim, lê demê me hin dixwazî teker cenabê te peyveka dîmahêkê bît kurtî tu şêy kerem key. Hêvîdar im yanî xelkê me yê reşbîn nebît çunku em reşbîn nînî. Her çend e Tirkiya û hindek hêzêt herêmî biryar daye Tevgera Rizgarî Xwaza Kurdî li Bakurê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, li Başûr, cihê dî ji nav biben, hêriş bikene ser Qendîl û ser Behdînan û ser cihê dî. Bes ez dibêjim ev e ev sînaryoya ser nagirît. Û ev filme jî dê suşît û hêvîdarîn partiyê siyasî di Kurdistanê bi taybetî serok û rêberê di Kurda hest berpirsyariya xwe ya dîrokî ya exlaqî ya wijdanî ya vê qonaxê bikin û hemû pêk ve pêngavê bo yekêtiya neteweyî bihavêjin ji bo hindê saziyeka Kurdistanî ya neteweyî çê bibît me li ber e înşallah wekû Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê kongreyek neteweyî mezin çêkeyn herwesa kongreyek neteweyî bo Başûrê Kurdistanê jî çêkeyn Başûrê Kurdistanê ji van qeyrana xilas keyn. Bi taybetî jî Serok û Rêberê Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan û Partî Demokratî Kurdistan hêvîdarîn rolekê erênî di azadkirina Berêz Ocalan û Serok û Rêberê HDP û nûnerê Kurd de bibînin li Bakurê Kurdistanê. Hêvîdarîn Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan û Partî Diyet Başûrê Kurdistanê digel Partî Demokratî Kurdistan dergehê Rojava li birayê xwe vekin da bîte pêngava êkê bo pêkvejiyan û birayetiya Kurda û spas. Doktor zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serfirazî. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî bê çendê em geştine dîmayeka xeleka evrû ya bernamê heve êvara badînan hîvî dikem em şevê me pîçek xizmeta we yên berêz kiribît. Heta em wîn û xelekeka dî ji vî bernamey jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin mala we ava.